Pale li derê kufregeha axa dibin kom. Heq destê xwe dil bi kul û xem vedixwazin. Axayê diz û xwînxwir û talankir û bêbext karkir di dilê wî de wekî hirç û beraz in. Bê şerm û fedî ew di riyê wan de dibêjin ez heqê we nadim, bes ev qerqer û gaz in, ey milhesin û dilkevir û xortên ji pola 14 saet ew di xebata te de dibazin. Ey zalim û xeddar! Çawa ev kulfet û zarok bê xwarin û birçî bikevin xewde û razê? Jinka bi şeref heyfe ku tim pembû çinîbî, bê qondere û çente û bê kember û bazin. Ev dem ji we re naçe serî, ev dem ji we re naçe serî, sondê dixwim ez, şahid in ji me re Hîtler û Naz in. Rojek heye wê bê ku we seridaniye ber pê, ev karker û cotkar ji we doza xwe bixwazin. Ruh û canên bi qurban bî ji bo te xakî Kurdistan, tu dernakevî ji bîra min hetanî ez werbim di goristan. Kula bihuşt û baxên te ji dil naçe heta bimrim, çiya û deşt û zozanên te şîn kirin hêsirê çavan. Mirin yek car e, lakîn her roj sed carî ez dimrim, li ser singa te yê nazik dibînim leşkerê dijmin, di bin birc û eywanên te de hakim û mîr in, bi alaya xwe dixemnînin sera û dibîristan. Gelek lawên te yên hêja bi carek dixeniqandin, hemî zarok û pîr û jin didane ber gulê topan. Di vê esra ku serbestî, yeqîn ku her kes pê şa bû, belê para min lê dane min danî cers û hem zindan, tu dernakevî ji bîra min hetanî ez werbim di goristan, rih û canên bi qurban bî ji bo te xakî Kurdistan. Hey rih û canên bi qurban bî ji bo te xakî Kurdistan. Saet xweş, saet xweş. Ev dema baş temaşevan û guhdarên hêjayê Kurdşopê. Hîvîdar im li her cihî ne di nava xêr û xweşiyan de bin. Her wek hûn dizanin îro bîstî Adarê ye. Cejna me Kurdan e. Û her wisa di heman demî de cejneke me yê dinê jî heye ku ew jî yekemîn salvegera damezrandina Kurdşopê ye. Hêvîdar im hemû salê û bi taybetî cejna vê carê Newrozê bibe sedema bidîhatina xewn û awatên me gelê Kurd. Îro em ê gel hevkarên xwe, xebatkarên Kurdşopê, em ê li dora hevdu kom bibin û Newroza we pîroz bikin. Temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xweşewîst. Berî her çî hûn hemî bi ser çav û seran re hatin û bi xêr hatin ber ekranên me û bi xêr hatin ekranê Kurdşopê û bi xêr hatin bernameya taybet ya Cejna Newrozê. Îro Cejna Newrozê ye. Di heman demê de îro salvegera yekemîn salvegera Damezrandina Kurdşopê ye. Ne wisa? Belê. Saet xweş. Em ê li gel we bin, li gel gelek hunermenda, li gel muzîkê, li gel stran û awazan û li gel hevkarên xwe yên Kurdşopê. Belê. Yelda Xan tu jî bi xêr hatî. Gelek spas keko, tu çawan î? Zor spas, ez gelek baş im. Hêvîdar im her baş bî. Însanek dikare ewqas baş be. Gelek kêfxweş im. Spas dikim. Kekê Keremo hevkarê me ye li Bakurê welat û amadekariya bernameya Kaniya Deng û Awazan digel bernameya Ziman û Raman li Bakurê welat dike. Gelek karekê ciwan dikî destê te nêşe. Lê surprîzek din jî heye. Ê. Niha me ji bo temaşevanên Kurdşopê bernameyên cuda jî amade kiriye. Bi navê Gera Welat bernameyekê me amade ye. Em gund bi gund, bajar bi bajar pêşî li Bakurê Kurdistanê, piştre jî li bajarên me yên çar perçeyên welatê me em ê bigerin û bajarên welatê xwe bînin ser ekranê Kurdşopê, bînin bikin mêvanê mala we. Gelek baş e, ez gelek kêfxweş im. Spas dikim, ez jî şad im. Û bînerên hêja li benda bernameya Gera Welat bin digel Kekê Keremo. Bi hêvî me. Ew ê gelek gelek bernameyekê xweş be ji ber ku em ê êş û azar û xweşî û coşî û govend û xwarin û vexwarin û hemû tiştên miletê xwe li ser vê ekranê bînin mala wan. Bernameya te her li ser navê bernameye Gera Welat û li welatê Kurdistanê digerî li her çar parçeyan. Bajar bi bajar em ê bigerin. Her bernameyekî em ê bajarekî bînin ekrana xwe. Gelek baş em kêfxweş dibin û piştî Newrozê bernama te belav dibe. Piştî Newrozê bernama yekemîn ew ê piştî Newrozê dest pê bike bi bernameya Cejna Newrozê wê ya yekemîn dest pê bike. Hê gelekên bernameyên me yê din hene ji bo Kurdşopê me amade kiriye. Bernameyên wargehên dîrokê hene, bernameyên zarokan hene, çîrokên zarokan hene. Bila temaşevanên Kurdşopê me bi tenê nehêlin, ew ê gelek xebatên baş biçin pêşberî wan. Gelek baş e. Niha em çi bikin? Niha em gazî mêvanê xwe bikin. Îro em tenê namînin û hevkarên me yê Kurdshopê, xebatkarên Kurdshopê ku ev bû yek sal em bi hev re kar dikin. Îro em ê li derdora hevdu kom bibin û yekemîn salvegera damezrandina Kurdshopê pîroz bikin û her wisa cejna Newrozê pîroz bikin. Hûn jî temaşevanên hêja bînerê me bin û em keyfxweş dibin. Bila Sîmavxan û Rêvan werin ewsa. Belê. Hevkarên me. Kerem kin. Sîmavxan û kekê Rêvan pêşkeşkarê ziman û raman e û hevjînê wê jî kekê Rêvan ku hawkarekê serekî ye wî ye. Kerem kin. Fermo. Maşallah. Xêr bên. Çawan in? Ser çav. Xêr bên. Baş in. Gelek spas dema baştir. Newroza we pîroz be. Gelek spas. Kerem kin. Hûn çawan in? Baş bin. Gelek spas. Bi cotên xweşik li hev hatî. Gelek spas. De xweşik destê hev bigirtibûn hatine nav bernamê. Hêvîdar im her wisa bimînin. Dubare Newroza we pîroz be. Newroza we pîroz be û salvegera Kurdşopê li me we pîroz be înşallah. Gelek spas Sîmav can. Sîmav pêşkeşkareke zîreke ziman û raman e û di Kurdşopê de xebatekê baş kiriye. Û mamoste jî bûye li medreseya ziman ku me destpêkê de Kurdşop ku medreseya ziman danîbû. Sîmav pêşkeşkar bû. Belê. Te karekî gelek ciwan û baş kir Sîmav. Destê te sax be. Mamoste di mitbexê de, Sîmav xan li ber ekranê. Belê belê. Piştî kamêra kekî rêvan e. Karê wî zehmettir e. Karê wî zehmettir e bes ez li pêş kamîrê me. Erê. Saeta we xweş be. Mamoste can, destpêkê de ji bo pîrozbahiya cejna Newrozê û salvegera me tu dixwazî çi bibêjî, em dikarin hestên te bigirin? Silavên germ ji we re hevkarên hêja û silavên germ ji bînerên Kurdşopê re, bînerên me yên hêja. Em gelekî kêfxweş in ku ev salek derbas dibe di ser berhembûna berhemên Kurdşopê ku ev berhema dirêjaya salekî ku pêşkêşî bînerên me yên hêjan kirdiye. Bi rastî Kurdşop yanî wek ji navê wê Kurdşop şopa hemû tiştê girêdayî bi Kurdan ve dike û wekû timî em dibêjin wekû pencereyekî ye li ser YouTubeê ji bo geşepêdan û xwedîderketin û pêşxistina ziman, dîrok û çanda Kurdî. Em hêvî dikin Kurdşop bibe weke pencereyekî wek Em hêvî dikin Kurdşop bibe weke pirekî ku girêdanekî di navbera kes û mirovên Kurd û dîroka wan û çanda wan û zimana wan zimanê wan de çêbike. Pêwîst e ku yanî Kurdşop ne tenê wekî qenalekî YouTubeê an wekî qenalekî televîzyonê, wekî weqfekî, wekî komeleyekî, wekî sazgehekî ku bi kar û barên kurdî û kurdewarî re eleqedar e ne wisa ye? Helbet helbet barekî giran daniye ser pişta xwe. Saet xweş. Înşallah ew bar wê bi hindî wê barî jî bê wê wê karê gelekî baş bike û em dibînin jî hin gelek bernameyên berhemdar û bi sûd ji bo xelkê pêşkêş dike. Û hêşta maye jî. Hêşta surprizê baştir va we behs kir, surprizê dî jî hebû me nizanîbû. Destê te sax bê. Mamosteyên wekî te li kêleka me bin, li pişta me bin, em ê karên baş bikin. Gelek spas. Waye? Gelek spas. Saeta te xweş be. Saeta te xweştir. Newroza we pîroz be. Gelek spas. Newroza bîneran jî pîroz be û Kurdşop jî li we pîroz be. Gelek spas. Spas. Li we jî pîroz be. Bila Sîma Xan jî behs bike heyran. Belê. Ew jî gelek karan dike. Fermo. Temaşevanên hêja, bîner û şopînerên Kurdşopê, cejna Newrozê li we pîroz be, Kurdşop li we pîroz be, hevkarên min ên hêja, Newroz li we pîroz be, Kurdşop li me hemûka pîroz be. Hevdem li gel cejna Newrozê cejneke me ya din jî heye bi xweşî û şahî dibe, ew jî cejna salvegera salvegera Kurdşopê ye ku roja bîstê Adara 2021 dest bi karê xwe yê hêja kiriye, kes dest bi vê xebatê kiriye. Hêviya me ew e ku em û we bi hev re vî karî berdewam bikin û geştir bikin û bexçeyê kurdewariyê zêde bikin gul û kulîlka tê de. Gelek spas ji bo we. Saeta te xweş be. Dubare pîroz be. Sîmav cilê min û te jî îro wekî hev e her dik ser in. Erê welle em hevkarê hev in bi cil de jî. Ev rêkeftin bû yan ne? Na welle. Nizanim. Tiştek din lê ez û mamoste ji we piçek bi şanstir in ji ber ku piçek serma ye hûn bêtir serma digirin. Ne we ye? Gelek sar e îro. Êdî eger em lerizîn dengê me lerizî bila bal we normal be çünkü hava gelek sar e. Bila temaşevan bibexşin. Rojî ked û xebatek ji bo Kurdistanê. Erê walla. Zistan taze bi taze xilas be lê hêşta hewayê wê sar maye ew dê kuşkê tafir be. Newroz e carê ew e yanî. Baran dibare, carê serma ye, em hê di meha Adarê de ne. Newroz dema ku ji kanî û rûbarên welatê me, ji çiyayên welatê me av ew îdî av jê dibijiqe, av diherike deşta, gul û kulîlk şîn dibin. Newroz roja azadiya miletê Kurd e, roja serhildanên miletê Kurd e, roja ku bi destê Kawayê Hesinkaran serê Dehaqên zilmkar tê pelçiqandine û roja coşî û xweşî û ya gelê me ye. Rast e. Cejneke netewî ya pîroz e. Rast e. Saet xweş. Îro jî gulek din jî zêde bû. Li wî bexçê Kurdşop jî zêde bû. Saet xweş. Erê wala. Rast e. Baş e, em gelek şad bûn. Peyvên wê yê dawî heke hebin dîsa pîrozbahiyê em bigirin. Ji bo projeyên wê yê nû jî ji xwe hûn amadekariyê dikin. Bernameyên wê yê nû jî bi bernameyên ziman û raman Gelekên din jî niha hêdî hêdî tên. Ez dizanim li gel gelek zimanzanan, gelek nivîskaran, gelek kesên ku bi çand û erê çand û hunera kurdî re eleqedar in, gelek bernameyê we jî amade ne. Eger tu bixwazî çend peyv behsa bernameyê xwe bikî û em dikarin we azad bikin. Walla bernameya ziman û raman weke temaşevan jî dizanin ew peywendiyê di navbera zimanzanan em kesê pispor û şareza di warê ziman tînin dikin mêvanê xwe ku em sûdê ji wa bîr û zanyariyên wan hêja bibînin û her em berdewam in li her çar parçeyê Kurdistanê û li diyasporayê em va şarezayan û pisporan kom dikin û ji temaşevanan re datînin û hêvî dikin ku sûdê jê bibînin û gotina min î talî jî her ez dixwazim hevkarê min bi xêr û silamet bin û her em di vî karî di berdewam bin û Kurdşop geştir û xweştir bibe înşallah. Gelek spas. Hêjayên wekî te li gel me bin em ê her kêfxweş bin. Tekîd rast e. Gelek spas bo te Sîmav can em gelek kêfxweş bûn ku îro em bi wî awayî derdora hev di kom bûne. Gelek spas bo we û dubare Newroza we pîroz be û salvegera Kurdşopê jî li we pîroz be. Li me hemûka pîroz be înşallah û li temaşevanan jî pîroz be. Gelek spas. Gelek spas. Temaşevanên hêja bernameya me wê berdewam be. Em ê demek şûnda gazî hinek hunermendê xwe jî bikin. Baş e? Temaşevanên hêja, di vê beşa me de sê hunermendê hêja mêvanê me ne. Em ê bi stran û awazê wan bernameya xwe ya Cejna Newrozê û salvegera Kurdşopê berdewam bikin. Xweştir û geştir bikin. Mamoste Rostem, ser çavê min hatî. Şadî Xan, ser seran hatî. Mamoste Gever, ser seran hatî. Em çi bikin hûn dizanin? Em zêde axivîn. Hema destpêkê de hûn ji me re stranekî bibêjin, em ê paşê berdewam bikin axaftinê. Em têniyê stranê ne. Ne we ye? Erê walla. Werin meydanê. Serhildana gelê Kurd e, rizgarî ji kul û derde. Agirê azadî û felat e, dozgehan bi armanc e. Serhildana gelê Kurd e, rizgarî ji kul û derde. Agirê azadî û felat e, rizgehan bi armanc e. Tu Newroza gelê arî, ji bo me tu taca serî. Tu Newroza gelê arî, ji bo me tu taca serî. Roja destpêka buharî, jîna tarî li ronahî. Roja destpêka buharî, jîna tarî li ronahî. Can. Ha, saet xweş. Newroz tu gelek hêjayî, mîna gelê Kurd bi xwayî. Newroz tu gelek hêjayî, mîna gelê ser bi xwayî. Roja destpêka buharê, jîna tarî kir ronahî. Roja destpêka buharê, jîna tarî kir ronahî. Agir bigit serê çiyan, deng bida deşt û newaran. Gelê me rabûn ser piyan, rakirin ala Kurdistan. Agir pêket serê çiyan, tên vedan û bajaran. Gel tew de rabûn ser piyan, rakirin ala Kurdistan. Deştê darê welat nabin. Ewrê reştê ser me rabin. Destberdarê welat nabin. Agir pêket serî çiyan. Tên daye deşt û newalan. Gel tew derabûn ser piyan. Rakirin ala Kurdistan. Agir pêket serî çiyan. Tên daye gund û bajaran. Gel tew derabûn ser piyan. Rakirin ala Kurdistan. Rakirin ala Kurdistan. Jî. Wey saet xweş. Rastî şenê çetkekê ne. Cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Ew stran me bi xwe çêkiribû. Hindek kêmasiyê wê tabî hene. Me hîn em dixwazin bikin klîp. Feqet destpêkê em di Kurdşopê de dibêjin. Saet xweş be. Destê we xweş be. Rastî gelek xweş bû. Eynî wextî de dikim diyarî hem ji bo Kurdşopê. Gelek spas. Newroza Kurdan hemiya em pîroz dikin. Gelê Kurd li her çar parçe û her wiha avabûyîna Kurdşopê jî em li hemû Kurdan pîroz dikin. Gelek spas bo we. Min xwest bizanim têkist û awaz jî her we bi xwe daniye? Çunke gelek têkistekê pir wate bû. Tekst û awaz jî hemû ya me ye, muzîk jî ya me ye. Wey serkewtî bin. Em li benda gelek stranên wisa ne. Her bijî saeta we xweş be. Şadî xan tiştek dixwazî bibêjî? Gelek sax bî ez ji kêfxweş im îro di vê bernameyê de di Kurdşopê de Newrozê em pîroz dikin. Her wiha sersala avabûyîna Kurdşopê jî em pîroz dikin. Hêvîdar in ku hêşta bernameyên xweştir, geştir, hêşta xebatên gelek baştir ku em bawer in jî dê Kurdşopê de ev xebat pêş kevin. Carek dî jî ez jî Newrozê pîroz dikim. Gelek spas. Û Şadî can dengê te gelek bala min kêşa. Gelek sağ. Du tonên gelek xweş stranan dibêje. Gelek sağ bî. Hewa piçekî sar e jî muşkile heye. Bela belê baş e mirov dê derbas ke her. Hewa hîç tesîrek nekiribû ser dengê wê rastî gelek gelek xweş. Saet xweş. Temaşevanê temaşevanên hêja di heman demê de mamoste Rostem û Şadî Xan jî hevkarê Kurd şopêne jî wek hevkariya me jî dikin bi me re jî em kar û bara hev re dikin. Endamê Kurdşopê ne jî. Ser çav û seran hatin. Mamoste me te ji bîr nekiriye. Mamoste Gever. Ez jî destpêkê Newroza gelê Kurdistan pîroz dikim ji dil û can. Ji bo xebatkarên Kurdşop bi yek bi yek her ku kesê ku ber de xebat dike em karê wan de serkeftinê dixwazin û her biraderê me jî û em bi rastî jî wek ku mêwandarî hatine em gelekî bi wan serbilind in û em spasiya we dikin. Gelek spas hunermendê hezkirî û rêzdar Hozan Gever rastî dengekî gelek xweş û muzîkekî gelek xweş te bo me lê da. Bernameyekî me jî hebe erê stran divê bêje erê hetmen bernameya me yê îro heta stranê me nebêje em nahêlin here. Û hetmen bernameyekî me jî em ê rekord bikin bo Kaniya Deng û Awazan. Bibe mêvanê Yelda Xan bernameya Kaniya Deng û Awazan jî. Ez pê serbilind bim jî bi rastî înşallah em dê gorî xwe amade bikin. Bila em hejmara stranekî bibêje. Erê wala em hez dikin. Bila bêje. Were meydanê. Ez dê stranekî ser dayê bibêjim. Dayê jî cihê dayê taybet e. Em stran ser dayê bibêjin. Hêvîdar im ku bi dilê heve hemû ya bît. Spas. Eger tu nabîne dayê hisrê çavê min Carek bibihîse dengê tu tembûra min Carek bibihîse dengê tu tembûra min Carek bibihîse dengê tu tembûra min. Ez derketim. Destê xwe bide dilê min tevkîn û keder. Destê xwe bide dilê min axîn û keder. Eger tu nabîne dayê hesrê çavê min. Carek bibihîse dengê tu tembûra min. Carek bibihîse dengê tu tembûra min. Carek bibihîse dengê tu tembûra min. Bi tîrêjên rojê kaza tu gulek vebû Dîroka te bi xwîn wekî çavê min webû Navê te ji heyvekî buharê dilê min şabû Navê te ji heyvekî buharê dilê min şabû Eger tu nabîne dayê hesrê çavê min Carek bibihîse dengê tu tembûra min Carek bibihîse dengê tu tembûra min Carek bibihîse dengê tu tembûra min. Dengekî qedîfe, dengekî şîrîn. Saet xweş. Dest xweş. Mala te ava be, dest û awazên te, dilê te, hestên te ava. Ew stran jî me kiriye klîp. Cihê dayîk her daîm taybet e. Rast e. Em neşê mafê dayîkî pêk bînin bes em jî bi stranan em jî hêvîdar in ku bi dilê we bî. Saeta te xweş. Mala va be. Dengê te her xweş be. Ez dibêjim em bêtir bi stranan berdewam bikin. Wê wê beşa bernameya xwe em ê zêdetir bala xwe bala we bidine ser stranên xweş. Îca keko tu dizanî kek Rostem û Şadî Xanim jî hevjînê hevdin e. Û her du jî bi wî awayî hunera xwe berdewam dikin rastî saet xweş. Hûn li gel hev diçin bernameya projeya karûbaran jî li gel hevdû dikin ne wisa bêtir wekî komek. Em gelek in elbette ew tiştek din e feqet ew demek em hindekî navber dayê. Tiştek bêjim qet bila navber nebe. Erê welleh ew dengê we Na nabe bi navber bidinê kê tu dizanî hem dengê we hem awazên we hem jî afrênerî eger hûn bi xwe bikaribin binivîsin û afrênerî bikin divê navber nedinê. Ji bo zarokê Kurda divê hûn navber nedinê kê ha. Rast e Derdê zarokê Kurdan e. Welleh rast e. Serkewtî bin. Gelek sağ ol. Hem dixwazin stranekî dinê bo me bêjin pêşkeşî me bikin. Hûn ê çi bêjin ji me re mamoste? Bila gelêrî be vê carê em stranê gelêrî bêjin. Gelek baş e. Erê. Hewa ji baranî ye em straneke baranî Hêdî bêjin. hêdî belkî baran jî bibare. Meydan, meydan şûna lingê hespê we ye. Ajon. Lêkir lêkir baranê lêkir Kanî û rûbar hemî av lêkir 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 baranê lêkir Kanî û rûbar hemî av lêkir Xemla gundê me dîsa dest pê kir Xemla gundê me dîsa dest pê kir Cilkê yarê gulavê çêkir Rûyê delalê gulavê çêkir. Çendîn min xweş tê dengê baranê, xurîna ewra li heyva gulanê. Çendîn min xweş tê dengê baranê, xurîna ewra li heyva gulanê. Çend miskîn tê de behra vî walî, çend miskîn tê de behra vî walî. Me kon veda û lê kir baranê, me kon veda û lê kir baranê. Can can. Lê kir lê kir baranê lê kir, kanî û rûbar hemî av lê kir. Lê kir lê kir baranê lê kir, kanî û rûbar hemî av lê kir. Xemla gundê me dîsa dest pê kir. Xemla gundê me dîsa dest pê kir. Cilkê yarê gulavê çêkir. Rûkê delalê gulavê çêkir. Ha ha can can. Serî çend sala rûbar û kanî, hemî hişk bûne ji bê xudanî. Serî çend sala rûbar û kanî, hemî hişk bûne ji bê xudanî. Çend miskên tê de behra vî warî, çend miskên tê de behra vî warî. Em çi bikin gelo gelo ji bê xudanî, em çi bikin gelo gelo ji bê xudanî. Lê kir lê kir baranê lê kir, kanî rûbar hemî av lê kir. Lê kir lê kir baranê lê kir, kanî rûbar hemî av lê kir. Xemla gundê me dîsa dest pê kir, xemla gundê me dîsa dest pê kir. Cilkê yarê gulavê çêkir, rûkê delalê gulavê çêkir. Can. Saet xweş. Bijî. Deng xweş. Her bijî. Stranekî gelek gelek xweş bû. Rast e. Bi hêvî bûm ku baran jî bi ser me de Erê bibare. wala. Mamoste can em çi bikin tu dizanî? Em hema berdewam bikin. Stranekî dawî jî bila ji me re bibêjin û em ê wan verê bikin. Û em herin agira xwe jî helikin Erê paşê. Xwedê. Bê agir nabe. Bê agir dibe. Cejna Newrozê bê agir nabe. Em zarokên agir û rojê ne. Were keko, dora te ye. Aha. Şunu bedar. Kek Gever can. Hay şenge şenge Şekira şenge Kuştina aşiri zu her tuşya denge Kuştina aşiri zu Her tuşya denge Saeta te xweş. Weş saet xweş. Deng xweş. Mala we hezer carî ava be. Gelek gelek Em gelek keyf xweş bûn rastî we bernameya me rengîntir kir dengê xwe û muzîka xwe. Gelek Em kêfxweştir bûn bi we jî. Gelek spas. Peyamên te yên dawî em dikarin bigirin mamoste can. Carek din Newroz li hemû gelê Kurd pîroz be. Carek din Kurdşop li hemû gelê Kurd pîroz be. Gelek spas. Pîroz be. Şadî xan. Mamoste gelek kêfxweş bûm bi rastî Kurd şopê de xebat kirin, xizmet kirin ji bo gelê Kurd. Bêguman hewl didin baştir bikin, baştir xizmetê bikin. Bi vê bernameyê jî em kêfxweştir bûn. Wek hevjînê min gotiye em jî pîroz dikin. Hêvîdar in ku gelê me jî dê bibe şopvanên Kurd şopê. Înşallah em ê tiştên baştir û geştir bikin. Em jî şad in, em jî şad in ku hêjayên wekî we li gel me ne. Gelek sax bî. Zor Mamoste Gever. Em jî spasiya we dikin û bi rastî rojekî wiha bi taybetî pîroz em li gel we amade bîn û dîsa dubare dibêjim em bi xebatkarên Kurdşop serbilind in. Hêvîdar im ku karê wan de jî serkeftin dixwazim û gelek gelek spas. Spas dikim. Spas bo we jî. Bernameya me dawî nehatiye hêjta. Berdewam e. Berdewam e. Berdewam e. Em li gel we ne hevalno neçin cîkî de. Keko hevalekê me jî heye li diasporayê ku weke nûnerê Kurd Shopê ye li Ewropayê hawkariya me dike. Kek Tewhîd Kerîmî. Belê ewê jî peyameke xwe bo me şandiye ka niha em bi hev re binêrin ka bizan ewî çi gotiye. Kerem kin. Piştî Kek Tewhîd Kerîmî em li virê ne. Silav rêz bînerên hêja û dilovanên Kurdçopê. Ez Tewhîd Kerîmî me nûnerê Kurdçopê li Ewropayê. Piştî salekê tijî ji xebat û serkeftin em îro yekemîn salvegera damezrana Kurdçopê li hev pîroz dikin. Em hêvî dikin ku me li vê yek sala derbasbûyî de xizmetek bi ziman, çand û dîroka xwe kiribe û me karibe li gor dilê bînerên xwe yên hêja bin. Li vê roja xweşik ku dikeve nav sersala kurdî, Ez ceşna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz dikim û hêviya min ev e ku em her yek bi rêkek cuda li barê xwe de xizmeta welatê xwe bikin. Ez ceşna Newrozê û yekemîn salvegera damezrana Kurdşopê li we pîroz dikim. Temaşevanên hêja, di vê beşa me de jî qehremanê me yê li pişt kamerayê amade ye. Ji ber ku tenê ew kesên dertên ber ekranê nîne Kurdşop, qehremanekî me yê li pişta kamerayê ku van karûbaran organîze dike, bi rê ve dibe, kek Welat mêvanê me ye. Ser serê min, ser çavê min rahatî. Gelek spas her bijî. Xêr bê. Çawa nî? Newroza te pîroz be. Gelek spas. Newroza we jî pîroz be. Gelek spas. Û yekemîn salvegera damezrandina Kurdşopê jî li we û li temamê Bînerên Kurd şopê pîroz be. Ez hêvî dikim ku xizmetên me li vî yek saliyê de li gor çavnihêriyên we bûbe. Siheta te xweş be. Kek Welat Qadirî, niha gelek xebatên we yên baş derketin pêşberî temaşevanan. Di nava salekê de we çi kir? Dikarî ji temaşevanê me re bêjî? Belê, wekî hûn dizanin ku berî ku em dest pê bikin me fikir kir ku Valahiyekî gelek heye li nav sosyal medyaya kurdî de ku ew xizmet nehatiye kirin bi ziman û çand û mêjûya kurdî. Me wisa hizir kir ku gerek em tişkê çê bikin ku em bikarin vî valahiyê tijî bikin. Ji ber wê yekê ye ku me hizir kir em gerek pêgavekê bavêjin. Ew pêgava me jî Kurd Shop bû ku hema li ser logoya me jî ew pêgav heye û ji bo şopandina kurdan. Me daye dû şopa kurdî û kurdewariyê. Belê, belê. Saet xweş. Ew ji bo hindê bû ku yanî ew kesên ku dixwazin zêdetir ziman û çand û mêjûya welatê xwe bizanin li her cihekê bin bi Kurdşopê re aşna bibin û têkilî wan beşên ferhengî bibin. Saeta te xweş be. Welat me carê dinî jî bas kiribû bes em hez dikin di wê bernameyê de dîsan tu bo me bas bikî ka armanca Kurdşopê çi ye û çawa bû we ew rêkxiraw danî. Belê. Weke em dizanin yanî niha zimanê kurdî li doxekî gelekî xirab de ye. Belê. Bi taybetî jî ji. Bakurê Kurdistanê ku niha dê te asmîlasyon kirin, li ber wê yekê me bi pêdivî zanî ku di ewilîn bernameyên xwe de em du korsên ziman çêbikin ku ew kors jî ji bo zarokan hat çêkirin ku zarokên me li Bakurê Kurdistanê û her wisa li Bakurê Rojhilatê Kurdistanê û ji Rojavayê Kurdistanê têbigihîjin û bikarin bi tîpên latînî belê yanî hînê zimanê kurdî bibin û bikaribin yanî zimanê xwe nas bikin li ber ewê ku zimanê me nasnama me ye. Eger me ziman tune be yanî me çi tişt tune ye. Ji ber vê yekê ye yanî me ew tişt me gelekî girîngî pê da ku layenekî perwerdeyî bû ji bo zarokan ew jî bi avayekî gelekî baş çoye pêş. Em hêvî dikin ku em bikarin zêdetirî karê wisa bikin. Ew xwendingeh wekî diyar ser şaşê dibêjin bo zaroka ye lê bo mezina jî gelek mifahdar e. Rast e, gelek mezin jî ku wextê ku peywendiyê wan bi Kurdshopê re hene ji bo yanî peyama dişînin ji bo sosyal medyayê Kurdshopê. Belê. Dibêjin ku yanî me jî îstifade lê wergirtiye, sûdê me sûdê wan jî ji bo me hebûye. Yanî ber wê yekê ye em dixwazin xizmetên me ne tenê ji bo alîkê be yan ji bo temenekê taybet be. Em dixwazin yanî ji bo hemû ew kesên ku li komelgeha me de hene li her astekî de li her temenekî de em bikarin xizmeta me şimûlê wan jî bibe. Saet xweş kek Welat win di vî warî de di warê zimanê kurdî de karûbarekî pir pîroz dikin û ez gelek qedir didim vî xebatê. Li Bakurê Kurdistanê bi taybetî dayikên Kurd yên ku yek peyvekî bi tirkî nizanin, zarokên ku yek peyvekî bi kurdî nizanin mezin kirin anha hê jî mezin dikin. Ev ev yek ji qetlîama Helebçeyê jî mezintir e, ev yek ji qetlîama Dêrsimê jî mezintir e, ev yek ji qetlîama Geliyê Zîlan jî mezintir e. Zimanê miletekî biçe ew milet bi tevahî diçe. Ji ber wê yekê hûn xebatekî pir pir baş dikin. Saeta we xweş be, her berdewam bin, her em li kêleka we ne. Gelek spas. Ez dixwazim wê yekê ji bo we bibêjim. Em çiqas welatekî mezin bin, çiqas heşîmeta me gelek be, em çiqas bi qewet bin, kultura me çiqas zengîn be, mêjûya me çiqas kevnar û pir ji şoreş be, wextê ku me zimanê xwe nezanî, wextê ku me nekarî em bi zimanê dayîkiya xwe biaxivin, yanî çi mînak nade û em ber bi navçonê diçin. Mixabin. Sed Kurdistan jî bêne avakirin eger em bi zimanê ereba biaxivin nake pênc quriş. Nake. Sed Kurdistan jî bê avakirin em bi zimanê ereb û tirk û farisan biaxivin Dîsa nake çi. Kek Welat, hewa jî sar e, êdî hêdî hêdî em ê agirê Newrozê jî pê bixin, em tên dawiya bernameya xwe jî. Lê can dixwazim bizanin ka niha sala nû ye, planê me çi amade kiriye? Belê. Wekû surprîzek ji bo bînerên Kurdshopê em dixwazin wê tiştê rabigihînin ku me programekî nû heye li sala nû de ew jî bi navê Gera Welat ku Behs kiribû serî. Erê erê. Pêşkejvanê wê jî Keremo Em pêşiya te ketin bo hindê me bas kir. Belê pêşkejvanê wê jî bi xwe Keremo bi xwe ye yanî ca program programekî gelekî zengîn e. Programeke ku tu jê têr nabî. Yanî tu çiqas lê binêrî tu lê têr nabî bi rastî. Ez yanî vê tiştê emîn im ku gelekî bînerê baş dê hebin û dê gelek bête ecibandin. Gelekî programekî bi hêz e her carî li bajarekî Kurdistanê tiştên wê bajarî û mesela kesatiyên wê bajarî û her wisa jî yanî kultur û mêjûya wê dide xuyakirin dê bînerên me gelekî mifayê lê wergirin. Kekê Welat jî got li bendê bin. Demekî nêz da bernameya Gera Welat jî dê li pêşberî we be. Belê, bildî wê jî yanî bernameyê me yê dî jî hene. Lê ew jî dê surprîz bin ku ew jî ji bername bo zarokan, ji bo cewanan yanî dê gelekî bernameyê baş me yê hebin li bendê bin. Welat yek tişt, temaşevanên me beşek ji wan Ji bo min nama dişînin dibêjin çima bername û programê we tenê bi zaraweyê kirmancî ye. Bi zaraweyê din min bernama xwe de kaniye deng û awazan bas kiribû. Cem dixwazim bizanin kanê zaraweyê dinê dê me hebin. Ez bi kurmancî bersiva te bidim an bi soranî. Belê belê bi kurmancî. Rast e. Belê ew yanî heqê Kurdên me heye yanî her birayekê me ku bi soranî biaxive heqê wê ye ku ew rexneyê li me bigire. Em berî her tiştî em dixwazin wê tiştê bibêjin bo wan ku rast e bi gorî hişîmetê ew kesên ku bi kurmancî daxivin li Kurdistanê em wextê dibêjin Kurdistan mebesta me çar parçeyê Kurdistanê ye. Yanî zêdetirên li wan kesên ku bi soranî daxivin. Nav bi nav kêm û kurt soranî hebûye. Lê em dizanin ku ew neqsiyek e gerek bê tejîkirin. Em soz didin. Em soz didin ku em ê baştir Belê em soz didin. Soranî, Hewramî, Zazakî. Em ê bernameyên baştir çêbikin û xizmetekî baştir bi hemî ew yanî zaraweyê dînê kurdî bikin bi taybetî jî soranî. Gelek baş e. Kek Welat, niha tiştekî din muhîm heye ez dixwazim wî jî bipirsim. We xelatekê dabû li ser navê mamosteyekî Rojhilatê Kurdistanê. Tu piçek behsa wî jî me re bikî. Belê rast e. Xelata Zara ku me taybet kiribû bi mamoste Zara Muhemedî, mamosteyê zimanê kurdî li Rojhilatê Kurdistanê ku li ser gotina yan pêdana waneyên kurdî belê hat girtin ku keysa wî wekû keysekî siyasî hat lêkirin û sezayê pênc salan li ser hat dayîn zîndanî. Li ber wê yekê ye em wekû saziya Kurd Shopê me yanî bi wekû erka xwe zanî ku em xelatekî çê bikin her salek her yanî her yek sal carekî li heşta heştê heyva yek em wê xelatê zara dabeş bikin ji bo mamosteyekî wanebêj li her cihekî Kurdistanê be. Mebesta me jî ji wî karê ew ye ku Em ew kesatiyên xwe yê ku di warê ziman de kar dikin, em helwêstên wan û karên wan berz binirxînin û her wisa jî em zêdetirî û zêdetirî nîşan bidin ku em çiqasî xizmet û girîngî didin bi warê ziman. Saeta te xweş be. Bi wî awayî navê kesên wekî Zara Mihemedî jî dijî. Belê. Bijî. Mala te ava be. Her bijî. Destê we sax be. Em niha çi bikin dizanî? Gelek sare. Gelek sare em biçin. Coşa agirê Newrozê divê em bikin. Gazî hemû hevalê biçin xwe germ kin. Em ê biçin agirê Newrozê helkin. Baş e kek Welat. Em biçin yala bi hev re. Gelek şad bûm tevlî bernameya me bûyî. Gelek spas ez gelek keyfxweş bûm. Mala te ava be. Her hebin serkeftin ji bo we. Hêviya min ev e ku ez her tim we bibînim li wî asta bilind. Gelek spas. Te jî serkeftin. Gelek spas. Ez bi hebûna we keyfxweş im. Wextê ku Kurdshop hate holê em kêm bûn. Lê niha em malbatekî mezin in. Ez şanazî bi we dikim. Gelek spas bo te ku hemû carê piştevaniya me kiriye û li pişta me bûyî. Her bijî. Spas bo te. Temaşevanên hêja amade bin em ê niha biçin agirê Newrozê vêxin. Werin meydanê. Agirê me hilbû. Cejna we pîroz be. Pîroz be. Deyne. Were govendê. Were were. Govendê bigirin. Em govenda xwe bigirin. Were were were. Destê xwe bigire. Li şînê şahî, li girînê ken, hişk û nermiyê, sar û germiyê li hembêzek tînim. Bi destek birîna xwe dikewînim, bi destê din dest mala rengîn milê govendê dihejînim. Were meydanê! Newroz e Newroz e sibe ye pîroz e Newroz e Newroz e sibe ye Newroz e Maçek bide min yar cejna te pîroz e Cejna te pîroz e Maçek bide min yar cejna te pîroz e Cejna te pîroz e. Newroz e Newroz e sibe ye Newroz e Newroz e Newroz e sibe ye Newroz e. Maçek bide min yar Cejna te pîroz e Cejna te pîroz e Maçek bide min yar Cejna te pîroz e Cejna te pîroz e. Ey Newroz e buhar e Belbûn gul û dar e Newroz e buhar e Belbûn gul û dar e Mîna gulê har e Destê min dest yar e Destê min dest yar e Mîna gulê har e Destê min dest yar e Destê min dest yar e Newroz e bihar e Mîna gulê har e Newroz e bihar e Belbûn gul û dar e. Maçek bide min yar. Verin verin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Hêvîdar im we demeke xweş bihorandibe. Newroza we pîroz be, sala taze ya 2722 ya Kurdî pîroz be li her Kurdekî her çar parçeyê Kurdistanê. Newroz bibe sala yekbûna her çar parçeyê Kurdistanê. Newroza we pîroz be dubare. Hevalê hogirên hêja, mêvanên ezîz û xweşewîst, mixabin em careke dî hatin dawiya bernameya xwe. Bernameya me ya taybet li ser ji bo cejna Newrozê û salvegera Kurdshopê li vê derê qediya. Hêvîdar im bernameyekî bi dilê we be, bi dilê me bû li gel ewqas heval û hogirên hêja bernameyekî pir pir xweş bû. Cejna we pîroz be, cejna Newrozê bibe sedema yekîtiya miletê Kurd, Sedema azadî û serfirazî û serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Cejna we pîroz be, bimînin di xêr û xweşiyê de.